Îro derketine kolana ji bo piştgiriya YPJ'ê û em weke jinê Rojava xwe dibînin pêşeng ji destpêka şoreşê û heta niha ve û ji ber ku em YPJ'ê dibînin nasnama xwe û me dî qewetek ji me re di Rojava de ser erda Rojava heta kete şer de hemberî DAIŞ de û gelek şehîd danîn. Ji ber vê yekê jî em xwe dibînin xwedî maf di distûra Sûrî de gereka heqê me hebê di distûrê de û heqê YPJ'ê jî hebê di distûra Sûrî de û em naxwazin ku em werine tehmîşkirin weke jin û weke YPJ'ê. YPJ'ê mane YPJ'ê temsîliya jin dike. Ji ber vê yekê îro em li kolanan e. Bi giştî jî, bi giştî bajarê Qamişlo niha em di kolana de ne, em piştgirtiya YPJ'ê digirin û em dixwazin em di distûr de em werine xuyakirin weke jin, weke YPJ'ê. Weke jin, jinê cîhanê tevahî îro dixwazin ku hemû rabine ser xwe, piştgirtiya YPJ'ê bikin. Em tevahî Bajarê Qamişlo, bajarê Amûdê, çi gundê derdorê em tevayî derketine em ji bo piştgiriya YPJ'ê bikin. Ez cejna YPJ'ê pîroz dikim. Ez a rêberê xwe pîroz dikim. Ez a tevayî miletê Kurd pîroz dikim. Em îro derketine em piştgiriya YPJ'ê dikin ji bona di destûra Sûrî nuh de YPJ fermî bê qebûlkirin. Ew YPJ. Şerek nema û nekir. Li Efrînê kir, li Serê Kaniyê kir, li Reqa kir, li Dêrê kir, cîk nema û YPJ lê nekir û li Helebê kir. Îro li kêleka YPK, li kêleka QSD'ê gav bi gav şer kiriye. Bi hezara YPJ şehîd anîne. Em heya destûra Sûrî nuh di YPJ neyê qebûlkirin em ê li kolanan bin. Em ê li daxuyaniya bin. Em rûnanên. Em wek jin em giş YPJ'ê ne. Em giş li keleka YPJ'ê ne. Em li pişta YPJ'ê ne. Heya YPJ neyê qebûlkirin em nasekinin şev şev û bi ro. Em. Jixwe îro ev meş ji bo YPJ'ê, piştgirtiya YPJ'ê. Jixwe piştî 14 sala em karin bêjin Hikûmeta demkî wek bêje em îtîrafê bi YPJ'ê nake ji ber ew wek hikûmetekî îslamekî radîkal hatî ser sîstemê dixwaze hebûna jin bi hemî awayî de em bêjin hemî rengî de wek me dî çawa ku destpêkê hatin di aliyê em bêjin mehkema de qudatek ku çênabe jin mehkeme bi qudat bi. Her wiha di hundirê saziya de êdî rola jin kêm kirin ku çilo di hundirê 21 wizareta xwe de yek jin tenê ew teyîn kirin. Eynê demê de jî îro ro biryarê distîne ku hêza jin nemîne. Ev jî delîl e ku dixwaze hêza jin ji xwe wek jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Rojavayê Kurdistanê ku de jinê de hêza kî xwe bi hemî awayî de em bêjin leşkerî de, di aborî de, rêxistinî de Di hemî awayî dê xwe bi rêxistin kir, destkeftiyên ku deh sala bi zêdeyî deh sala bi dest xistine îro dixwazin tune bikin. Ev jî di riya ku qanûnê de dixin. Em jî wek jin ku li Sûriyeyê de em daxwaza me û em ê tekoşîna xwe ber bikin. Hebûna YPJ'ê hebûna me ye, nasnama YPJ'ê nasnama me ye wek jin. Ji ber ku ew kare Mafê jin mosoger bike. Ser vê esasê em ê tekoşînê bikin ku destûrê jin Sûriyê di pêşerojê de guhertinê bê çêkirin. Mafê jin di hemî milî de her wiha di aliyê wê siyasî de, her wiha di aliyê wê aborî de, her wiha di aliyê wê hiqûqî de parastin. Îro em wek jin, wek dayik em derketinê ji bo piştgirtiya YPJ'ê. Gava ev hikûmeta demkî dibê em YPJ'ê qebûl nakin. Şoreşa Rojava bi şoreşa jinê hat avakirin. Bi berxwedana YPJ'ê hat avakirin. YPJ'ê tiştê ku kir kesî nekir. Di berxwedana Kobanê de, di berxwedana Reqayê de, di Dêrê de tiştê herî pîroz YPJ'ê bi dest xistiye û van destkeftiyê ku bi dest xistine em ti carî nahêlin ku ji destê me herin. Û em heya dawî wek jin, wek dayik em piştgirtiya YPJ'ê dikin. YPJ tedhiyatê gelek girîng danîn. Me gelek cangorî dan. Gelek êrîşê ku ser dijmin bi ser me dihatin. YPJ di nav di cê xwe digirt. Ê herî dewra ku herî xurtî pîroz ku hat kirin ev dewra YPJ'ê bû. YPJ'ê berxwedanek herî pîroz kiriye di vir de û gelek cangorî me danê û nabe ku YPJ neyê qebûlkirin. Divê YPJ bê qebûlkirin, jin bên qebûlkirin, vê destûra nih dê çima YPJ qebûl nakin? Em dixwazin ku ew bên qebûlkirin û divê bên qebûlkirin jî. Û em qebûl nakin ku şer jina qebûl nake. Gava ku qebûl nake em yanî em herî tedhiyatê mezin me dane. YPJ çilo nayê qebûlkirin? YPJ bêtir ev şoreşa jinê bi şoreşa YPJ hat avakirin, a jinê hat avakirin. Divê ku bê qebûlkirin û em piştgirtiya wan dikin heya dawî, heya ku bê qebûlkirin xesbin enê wan.